Hevjîna Hevserokê berê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş, Başak Demîrtaş, hevserokên HDP'ê Perwîn Buldan û Mîthat Sancar rexne kirine. Başak Demîrtaş gotiye, Di dema gotara Erdogan de girseyê kiriye hewar û daxwaza bidarvekirina Selahedîn kirine, lê kes xwedî lê derneket û bêdengiyeke mezin çêbû. Kiliçdaroglu bêdeng bû, gotiye, Hevserokên HDP'ê bêdeng bûn, aliyên din yên hevpeymaniya YSP'ê bêdeng bûn, telefonek jî dibêje ji min re venekirine. Başak Demîrtaş di hevpeyvînekê de ev gilî û gazin kirine, gotiye, Selahedîn ji partiyê daxwaz kir ku bibe berbijêr. Meha Hezîrana 2022 yan dema ku seredana wî kirin ji hevserokan re gotibû, Piştre jî bi riya parêzer Doğan Erbaş ji endamên Encûmena Navendî ya partiyê re ew daxwaza xwe dubare kir, herî dawî jî bi riya parêzerê xwe nameyek ji Tayyîp Temel re şandiye, daxwaza xwe dîsa dubare kiriye. Başak Demîrtaş dibêje pêwîst bû wan jî ev daxwaza wî bibira civînên partiyê û gotûbêj li ser bûba. Lê bi gotina wê li ser berbijêriyê yek gotin jî ji Demîrtaş re negotine. Her wiha dide zanîn ku wê bihîstiye hinek ji berpirsên partiya wan nedixwestin Başak Demîrtaş beşdarî karê kampanya hilbijartinê bibe, lê wê xwestiye weke endameke partiyê berpirsiyariya xwe cî bi cî bike.